Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey yetêt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê yê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Zaf biçose ne wisa Diego? Hmm. Diego çi yê te heye? Bi rastî ez xwe baş hîs nakim ku wî bibînim Lolita. Ji bo çi na? Ev partiyekê xêrwegerane ye. Hûn li İspanyayê di heman dibistanê de heval bûn. Hûn li dibistanê bûne dijmin? Oh na, tiştekî wisa nîne babo. Ku welê ye here jê re bêje merheba hadê. Oh, êvar baş Don Vega, ji bo hatina te ez pir kêfxweş bûm. Tu bi xêr hatî mala xwe La Paz. Ez dilxweş bûm min te dît. Tu jî Don Vega. Merheba Diego. Tu hinekî guherî yî. Lê tu ji berê bedewtir bûyî Lolita. Oh, dest pê neke Lopez. Baş e, ez dixwazim ji te re spasiyê bikim ji ber ku li İspanyayê tu jî kurê min re baş bûyî. Ez pir kêfxweş im. Helbet ez benê. Tu bi xêr vegêrayî La Paz, bi rastî tu baş dixuyê. Wisa dixuyê ku İspanya baş li te hatiye Lopez. Oh, wisa ye. Wekû tu dizanî min jî wek Diego zamanekî zêde li wir borand. Don Vega, tu bi min re têyî ku em bi hev re şûşeyeka şerabê ku min ji Fransayê aniye vexwin? Herhal ciwanên me dixwazin ku bigihîjin hev, ne wisa ye? Te got ji Fransayê. Divê ku ev şerabê bihadar be. Ew erzan nebû, ha? Gerek ew şerab pir xweşa me biçe. Lolita, ez dixwazim bi Diego re tenê biaxivim. Tu li qusirê mêze nakî, bibexşî. Çi? Helbet. Pirsgirêk çi La Paz? Erê, rastiyê tenê tu dizanî ka li İspanyayê çi qewimiye Diego. Tu dizanî ku ez qet neçûme dibistanê û bi mirovan re çawa têkiliya min çêbû. Ji bo wê divê ku ez bi te re hinek bimînim. Erê ez dizanim. Tamam, ez dixwazim bêjim ka bila ev di navbera me de wek sir be. Ez naxwazim ku kesekî li bajêr vê bizanibe. Meraq neke La Paz, ez ê sira te ji kesî re nebêjim, bi min ewle be. Oh, spas dikim Diego. Ji xwe min dizanîbû ku ez dikarim bi te ewle bim. Em dîsa dikarin ji hev re bibin hevalên baş, ne wisa ye? Erê, hûn dizanin ku kurê min li İspanyayê di dibistanê de pir baştir bûye ku em wî bi Diego re bidin ber hev. Oh, ka aniha lê binêrin. Kêfşe ku ew di dibistanê de çawa bûye, li vir jî eynî wisa ye. Ew di hemû îmtihanên xwe yên pêşîn de bi ser neketiye, xwendina xwe nîvcî hiştiye û vegeriyaye. Û berî xwendina wan ya bilind her kes dizanibû ku di Diego ji kurê min çêtir be. Ez vê tênegihîştê bûm. Eşkere ye ku La Paz jî ji wî jî hatîtir e jî. Te ew bihîst Katerîna. Tu zanî, dibe ku La Paz ji Diegoyê çêtir be ji bo destgirtina Lolitayê. Ew, ez nizanim Carlos, min derbarê bavê wî de pir paşgotinê bihîstine. Bi rastî, ew çi ne? Kifşe ku kes jê hez nake. Berî ku ew bên Santaskoyê wî pir mirovan ji kar avîtiye. Wan malên xwe û her tiştên xwe winda kirine. Wisa ye, niha dijberên wî pir in. Ez zen dikim ku wisa ye. Çi bû çavî? Başla bide. Pirsgirêk çi ye Gonzales? Don Jose. Çi bûye ji Don Jose? Ew. Bila yek gazî bijîşk bike ew hê dijî. Diego! Diego! Wan Çawiş Gonzales girtin. Erê, dibêjin ku Çawiş Gonzales ji Don Rose re deyndar bûye. Û dibêjin ku ji bo vê Çawiş hewl daye ku wî bikuje. Lê Gonzales jî birîndar nebû Bernard. Artêş dibêje ku wî bi xwe kiriye. Erê, bi rastî min jî dît ku li bexçe Don Jose û Gonzales diaxivîn. Ew tam li vê derê li piyan sekinî bûn. Ê, vaye tu li vir î Gonzales. Ez dixwazim ku te pîroz bikim ji bo ku kurê te vegeriyaye. Dev ji wê berde. Tiştekî girîngtir heye ku divê ez û tu li ser biaxivin Gonzales. Dû re ez dixwazim bi te re biaxivim. Temam ez benî. Ez dibêjim ku ew pir xemgîn dixuya. Lê ez hîn jî bawer nakim ku Gonzales lê xebitî be û yekî bikuje. Bi durustî ez rast dibêjim. Ji kerema xwe re ji min bawer bikin. Ez tenê li wir sekinî bûm wê demê jî yekî ji paş ve li min xist. Êdî ez têr bûme ji mihaneyên te Gonzales. Bi rastî ez zaf xemgîn im Don Juas. Hı? Ev çi ye? Ez hemû rast dibêjim Serpel, min di jiyana xwe de tiştekî wisa nekiriye qet. Pir zêde neaxife, Don Jose mirovekî girîng bû. Wê pir pere ji artêşê re dibexşand. Ferman dane min ku ez çiqas bikarim zû wî kesî ku hewl daye Don Joseyê bikuje peyda bikim û bigirim. Lê ew ne ez im, ez bêguneh im. Na, ez ewqas ne bawer im. Ow na, ji kerema xwe re Serpel. Bi bîr bîne ku ewqas sal in ez ji bo te çiqas bi jîrayî xebitîme. Nûçeyên min ên baş hene Gonzales, min kujerê rastîn peyda kir. Peyda kir? Ew kî ye? Kurê Don Hoz, Lepez. Hûn anha dikarin wî bibînin. Ji kerema xwe re bijî canê min. Ew dê qenc bibe doktor. Ew girêdayî wî ye ku bixwaze bijî. Mesele çi ye? Nexweşekî me yê pir giran di vê odeyê de heye. Lapaz, ji ber hevdana mêrkujiyê tu girtî. Ez ji bo çi? Ew lê xebitiye ku bavê xwe bikuje. Erê, em hîn bûn ku te li Îspanyayê qumar leyîstiye. Miqtarekî zêde deynê te ji zilamên girîng re çêbûye. Di rastiyê de van zilaman ji bo pere peydakirinê te ji Îspanyayê şandin. Û ji bo wî te bi bavê xwe re niqaş kir, ne wisa ye? Erê! Na! Na! Wî bisekinînin! Nehêlin ev bireve! Heta vir lafaz! Li vir çi dibe Serpel Gabriel? Ji bo çi tu pirs dikî? Ew dibêjin min kiriye ku ez bavê xwe bikujim Diego. Çi? Min qet ji Lopez bawer nekiribû. Ew hergav bi berjewendiya xwe girêdayî dixuye. Ka ji min re bêje ku tu bi temamî bawer nakî ku wî erê ji bavê xwe kiriye Lolîda? Binêre, ez zanim ku Lopez ne yekî nuwaze ye. Wî pir pere û zeman di qumarleyistinê de xerc kiriye û tevlê mirovê nelirê bûye. Lê ez bawer nakim ku bikare bavê xwe bikuje Lolîta. Wê demê kê kir? Xweziya min bizanîbûya. Binêrin li wir! Ew, ew yên ku ji Îspanyayê hatine vir, ne wisa? Erê, ev ew in. Biner, ew Çawiş Gonzales e. Serê te çawa ye Çawîş, hîn diêşe? Erê Bernard, hindik lê ne qasî bi êşa birçîbûnê. Tu dizanî ku gava ez di hepsê de mam, ez pir jar bûm û nexweş ketim. Tu bi qasî min pir zirav xuya nakî Çawiş. Ha, Lapaz çawa ye? Ew li xwe mikur hat ku li mêrkujiyê xebitiye. Wî heya niha qebûl nekiriye, ew zaf serhişk e. Ew hîn jî înkar dike ku wî kiriye. Ew temam e. Niha çi dê lew heye ku wî hewl daye ku bavê xwe bikuje? Hin xebatkaran ew dîtîne ku ew ji bo pera şer kirine. Ji bo çi na bavo, tu dikarî bidî, ew ji bo te perekî pir hindik e. Ew ji bo hin mirovan pereyekî pir zêde ye La Paz, divê ku tu tiştek bi dest Hewceya bixî. min bi vî pereyî heye, bide min. Wan gotin ku wan bîstiye ku La Paz bavê xwe bi kuştinê tehdît kiriye. Û heman nîqaş wê roja ku yekî êrîşî Don Jose kiriye jî çêbûye. Ez naxwazim ku bêjim lê ez dibêm wî kiriye. A niha ez bawer im ku wî kiriye. Tu tam li ku de serê xwe birîndar bû çawîş? Oh, wan tam li vê derê li serê min xist. Bi rastî dibe ku diêşê. Oh, ez dibêjim ku diêşe. Erê, di şûna wî kevirê mezin de ez li benda yekî biçûk bûm. Çi? Ango tu dibêjî kevir pir giran bû? Hmm. Û tu çûyî te qaseya veşarî vekî. Erê, ez çûm. Ez bi dizî çûm jorê, odeya bavê xwe gava ku ew li jêrê di partiyê de bû. Min kir ku ez qaseya wî vekim. Û te ew vekir? Na, min nikarîbû. Min nikarîbû ku ez deriyê wê vekim. Ji ber wî te hêrs bûyî û te li xebitî ku bavê xwe bikujî. Na, hîn ez di odeyê de bûm gava ku bûyer qewimî. Temam, heke te nekiribe kê ev kiriye? Ez ê çawa bizanibim? Ez zen dikim ku hînbûna wê karê te ye. Ew li xwe mikur hat. Ew mikur nayê her tişt red dike fermandar Raymond. Tu hîn jî dibêjî ku tu bêguneh î. Helbet ez bêguneh im. Yekî ku bavê xwe kuştibe em nikarin wî bibexşînin. Waliyê giştî qerar daye ku ji bo 20 salan te bişîne girtîgehê. Çi? Fermandar! Û heke bavê wê bimire, ew ê bi cezaya mirinê bê cezakirin û dê bê înfazkirin. Na! Çi? Ev tiştekî pêkenok e. Min tiştek nekiriye. Ez bêguneh im! Çi? Tu hîn jî difikirî ku La Paz ne sûcdar e? Erê. Gava ku min birîna li ser serê Gonzales dît, ez wisa hêj dikim. Tu çi dixwazî bêjî? O, dûre tê hîn bibî. Tu çîrêkî lêz bike. Ya! Bi kêr tê? Çavdarî bike têkin. Hmm. Te çi peyda kir kurik? Hmm. Hmm, ev çi ye? Li vir çi dinivîse Carlos? Ew belavokeke Zoro ye. Ew belavok dibêje ku Zoro îspat kiriye La Paz mesûm e Katerîna. Ev belavok fikreke rind bû û bi rastî ew xweşa min çû. Yeah! He? Zû bike, derî veke. Tu kî yî? Ez Zoro me, ez hevalek im. Aniha, tu here ji her kesî re bêje ku ez li vir im. Wê, na! Ji bo çi tu dihêlî ku ew here? Ew temam e, tu bi min re were. Heval, Zoro ye! Zoro li vir e! Zoro! Tu çi dibêjî? Zoro di bînayê de ye fermandar Raymond. Çi? Binêre, ev e ew! Li dû wî herê naniha! Li wir! Ew nikare bireve! Zû bikin! Ew çi dibêje? Ew merivê bi navê Zoro dibêje ku ew ê eşkere bike yê ku li cihê sucdarê êrîşî Don Jose kiriye. Zoro kî ye? Ez nizanim. Tenê hin tiştên beredayî filan dibêje. Ew dê sucdar rastiyê nizanibe. Ev kî ye? Tu li vir çi dikî? Ez Zoroyê biçûk im, tiştekî min heye ku hûn ê balkêş bibînin. Tu dixwazî çi bêjî? Ev e. Çi? Ev ez im. Te çawa ew peyda kir? Heke hûn vê paş ve dixwazin divê ku hûn min bigirin. Bisekine, wê paş de bide min. Ha? Li Zoro binêrin. Û La Paz li gel wî ye? Zorro, bi rastî tu fikirî ku tu yê bi serbestberdana Lopez ve bi dûr bikevî. Hûn her du ji aniha dê biçine girtigehê. Ji bo çi ew qas mirov li vê derê berhev bûne? Min ji wan re got ku bila bêne vir. Ez dixwazim bibînim ku Lopez bê gunehiya xwe ispat bike. Wî nikaribû di hefteyekî de dê ew bikira. Baş e îşev qomandar dê bike. Hûn vî kevirê dibînin ku Çawîş Gonzales bindar kiriye. Ew çi ye? Me ji xwe wê dizanibû. Ji kerema xwe vî kevirê bilindir bike La Paz. Ha? Ev e wiha. We ew dît. Yekî wek di qelefetê La Pazê nikare wî kevirê bilind bike. Ne gengaz e ku wî ew rakiribe ser serê xwe. Digel ku ewqas hêsan bû, bê kontrol hûn çawa karibin ji vê meseleyê ewqas dûr bikevin? Ku wisa ye ev Gonzales bûye. Min dizanibû ku ev tu bûyî, qelewê derewker. Oh, na, ez nînim. Ji bo çi tu mêjiyê xwe bi kar nayînî Gabriel û peyda nakî bi rastî ya kê ew kiriye? Ew yanî çi? Çawiş Gonzales, tu kes ji van naxebite ku yekî bikuje. Na, ez yekî wisa nînim. Tu serhilder! Derbarê rastî û şaşiyê de neaxive, tu hinek serhilderek î. Bisekine Gabriel, û tu difikirî ku sucdarê rastîn kî ye Zorro? Sucdarê rastîn xwediyê vî gumlekî ye. Ew îşlikê kê ye Zoro? Hûn nikarin bigihîjin min. Wey na ew artêş e. Em ji vir herin. Ez wan dinasim. Hey! Hay ji we re gumlekê we. Ev merivên yên ku bi rastî êrişê Don Hozî kirine. Çi? Wey! Ev ji Îspanyayê senedên deyndariyê Lopez in. Ev dibêje ku heke Lopez di zemanekî kifşkirî de pere paş ve nede, wê şûna wê de deystênin ser mal û milkên malbata wî. Çi? Min derbarê mal û milkan de qet tiştek îmze nekiriye. Min ew sened îmze nekiriye ku ez ê bi xwe pere qezenc bikim û bidim. La Paz, wisa dixuye ku yekê destnivîsa te teqlîd kiriye. Ê baş e. Ev çîrokeke pir xweşik e hevalê min, lê hîn jî tu delîlekî we tune ye. Sûcdar hûn in. Çi? Don Jose? Bavo? Hûn ew kes in ku lê xebitîn min bikujin. Lê tu çawa dizanî ku min pişt vê lê te xist? Nalet! Gava ku ez ketim min hûn dîtin û hûn bi dûr ketin. Û hûn fikirin ku heke hûn bikarin ji ber erişkirinê Lapa sûcdar bidin nişandin û ew jî bikeve girtîgehê, dê hûn bi wê senedê dest daynin ser mal û milkê malbata wî. Zû wan bigirin, min got bigirin! Gonzales, vî merivî bisekinîne. Li cihê xwe bisekinin. Heke hûn nêzik bibin ez ê we bikujim. Paş ve vegerin. Paş ve vegerin. Di rûyê we de ev hemû tişt hatin serê min. Û ez jî. Min qezenc kir zilamê qerese. Li cihê xwe bisekine. Zoro, dibe ku doza La Paz bişkaftibe, lê bizanbe ku tu bi xwe girtî. Tu çawa dikarî wisa bibêjî ku Zoro nebûya ez ê aniha di girtîgehê de bûma. An tu yê vegerî girtîgehê. Çi? Qumandar ew helwesta nebaş ya karmend Serpel Gabriel xweşa min naçe. Ji ber ku me ewqas zêde pere bexşandiye artêşê, ez jî dixwazim ku destek bidî û bihêlî bila Zoro biçe. Ez xemgîn im lê ez nikarim vê bikim. Fermandar heke tu li ser girtina Zoro israr bikî, ez ê bi waliyê giştî re biaxivim û heke pêwest be ez ê bi qirar re jî bipeyivim. Zoro alîkarî kir û malbata min parast. Îro min tiştek li dij artêşe nekiriye. Serpel Gabriel, bêhla bila here. Ez benî. Tu bizanibe ku em ê carekê din te bigirin Zoro. Heke hê jî berpirsyar tu bî, dibe ku tu ji ber girtina mirovên bê guneh ji karê xwe bê avêtin. Spas dikim Don Jose û ji te re jî La Paz. Na, ez spas dikim. Dibiya ku ez hîn jî di girtîgehê de bûma. Di rastiyê de ez deyndarê te me. Baş e, heya careke din bi xatirê we ha! Bavo, deqeyekî neçe. Ez bi rastî xemgîn im ji ber ku min ew qas serê xwe xistiye belayê. Lopez! Li Îspanyayê bi merivên ne baş re têkiliya min çêbû. Bi rastî ez hettikî me. Ez xemgîn im. Bavo! Baş e kurê min. Ha? Bavo! Ev çêtir bû. Tu dibînî ku Lopez çawa dixebite Lolîda? Merheba ji we re. Merheba Lopez. Xwezî Diego jî wek te bixebitiya. Ez fikirîm ku zemanê ku em li vir in bila Don Jose karekî bide te tu jî bixebite. Erê, wî ji min re got ku ez bi wê aletê cot bigirim û di nav zeviyê de biçim. Û bêm, min ji te re got ku ez dikarim çilekan baş biçêrînim. Tu hewl didî ku tu bibî pêkenok. Ha? Ha?